Roja we bi xêr bê, hûn tim di xêr û xweşiyê de bin. Pir xwardinê me pir qole ye. Yanê me goşt tenik tenik qut kiriye û em kê tewikê de bibirêjin û ser komirê jî dimeşe. Û berro me selete û patete jî çêkirin. Nako berê giya kîlo goşt e em kê qut kin. Ana parçe parçe ne pir tenik û ne qoling. Û em ê çik zêt di tewikê kin. Û nako parçe di goşt em ê têkinê. Û em kê xwayê pê werkin. Û qerebîber jî. Û îsîtê sor ê hûrkirî. Û zêtê zeytûnê jî em ê çikî ser kin. Û bes yocî jê rot biroştin. Bêle dikiyanê tûnê xwe açix dibe. Sûrbîn tê de namîne. Em ê biqulbînin yocî din. Manê ew jî dirêj e. Û bes rind hot biroştin. Em ê nonikî têkin sehnikê û parçe di goşt tînin ser wê nonî. Û goştê din jî dîsa em ê wana bibirêjin wekî ê silav. Em ê xweyê têkinê û çik qerebîber û sitê sor û hûrkirî û çiçik zêtê zeytûna. Nefsa kê ê silav. Û em ê biqulbînê û cî din jî bes hat biroştin. Me xelas kir. Û saeta we xweş, hûn tim bimînin di xêr û xweşiyê de. Û biceribînin û ji me re eceb jî çêkin û îştîrak çêkin. Û ceres jî bila ê tûnî reş bê. Manê vîdyoyê din gî werin ji we re. Saeta we xweş û bay bay.